çavê te. Newroz, Newroz, kesk û sor bi xemla te. Newroz, Newroz, Newroz. Gul vebûne bi rengê te, dilan geş bû bi dengê te. Gul vebûne bi rengê te, dilan geş bû bi dengê te. Newroz, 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 Newroz. Her sal li 21 Adarê miletê Kurd li her çar perçê Kurdistanê û li hemû cîhan ji Yaban heta Amerîka cejnê û şahiyê bi vê rojê dikin. Gelê Kurd, netewa Kurd, miletê Kurd rast e ême em bê dewlet in lê em ne bê sîmbol in. Ew sîmbolê ku gelê Kurd heye gelê Tirk û Ereb û Faris nînin. Me sê sîmbolê netewî hene me ker ku em bê dewlet in. Me Newroz heye. Cejna Newrozê gelên din jî pîroz dikin lê Newroza Kurdî maneke xwe yê netewî heye. Li ba miletên dî weke sersal e. Me ala rengîn heye. Miletekî bê dewlet li nav çar dewletan parçe bûyî, li dinyayê belav bûyî belam yek alê xwe heye. Ala rengînî pîroz e. Sêyem, Me Ey Reqîb heye. Me sirûda netewî kurdî heye ke dibêjin kes nebê kurd in mirin, kurd jîn dibin ew li dijî hemû dijminê gelê kurd e. Ew hêza gelê kurd e. Newroz hestekî netewî ye, fikrekî netewî ye. Newroz sembola netewa Kurd e. Her kes Kurdan êdî bi Newrozê dinasî. Her kes zane ku Newroz cejna gelekî bindest e. Gelê heval û dosta Newroz çîrokekî xwe yê dûr û dirêj heye. Hemû gelên Arî li 21 Adarê Newrozê pîroz dikin. Belam li nefsa vê rojê de rûdawek çêbûye, hedesek di tarîxa gelê Kurd de çêbûye ku ême weke Kurd bi wî hedesî pîroz dikin. Ew hedes jî ew bû, ev e estûrake Kurdî ye dibêjin melikekî zalim hebû bi navê Dehak, gelek zilm û zor li gelê Kurd dikir, hez ji Kurdan nedikir. Ev melikê dîktator û îstibdadî nexweşiyek tê derket. Dextorê wî jî gelek hij ji Kurdan nedikir. Got, dermanê vê nexweşiya te ew e ku her roj tu vê nexweşiya xwe bi mejiyê du zarokên Kurd derman bike weke melhemê got ku çareseriya te ew e. Ev melikê zalim êdî dest pê kir her rojê du zarokên Kurdan şerjê kirin. Êdî xelkê ji ber zilm û zorarî bazdan çûne serê çiyan. Piştî zemanek êdî alemekî zor zor li di nav çiyan û nav şaxan çêbû. Ew milet fikirî got em ê xwe çawa ji vî zalimê melikê zalim xelas bikin. Di nav wan de hesinkerek hebû, hedadek hebû bi navê Kawayê Hesinker. Ew ê ev xelk rêk xistin. Di nefsa roja Newrozê de di 21 Newrozê de êvarî ke melikê zalim li qesra xwe bû ji serê çiya bi mişelan, bi agir êrîşî ser qesrayî kirin û ew melikê zalim kuştin. Ji ber vê yekê dibêjin Newroz yanî rojeke nû, rojeke. Newroz hestekî netewî ye.